Wextekî li ser rêbaza Barzanî û partîtiyê navê Qehreman Ebû Qehreman daîmen li ber guhê min hat gotin. Yanî bê wek heta demê em guhan bibin refê bigihên refê partî û em vê kesayetê bibînin rabin û dibêjin ew derfet çênebî lê kes nikare wê tiştê înkar bike. Ew ew rol ew kesayetî ez ê gotinek dî jî bêjim wek xwe kesayetî wek endama serkirdata partî jî karêzma Cemal Melkanî dubare nebîtiye bikêre. Ez wek gor nêrîna min şexsî me wek bijî tevgera Kurdî gergî îro ji de nikarî nimûnek dî wek nimûna wî dubare bike karibe wê karî wî xebatî karibe wê balansê bêxe jiyanê de û bikare mesleta Kurdîtiya xwe bide li ser berjewendiyê xwe kesayetî û ser feqîriya xwe re û ser hejariya xwe re. Wekî kesayetiya wî wek bijî wekî taybet min hemî zanên gelkê emrê kiçik de tevlî rêbazê partî bî xizmetik yanî salê meratibî hizbî hemiyare derbas bî taban xwedêdanayê 1952 ye. Xêr hatine hewa teva dikim taybet Encûmena Wetenî Kurdî. Bi rastî ev Hatina hewa li ser gora rehmetiyê Babê Qehreman hevalê xebatker û her wext birayê wî Cemal Babê Mizgîn ekîd ev nîşana wefadarî ye ji bo xebata wî. Heqîqet karîzmiya Babê Qehreman çi debî tewadu'a wî debî. Tewadu'a wî, xebata wî, rastiya wî, sidqa wî, şexsiya û karîzmiya wî ku wê dide. Babê Qehreman weko hevalekî xebatker me bi hevdu re dûdirêj xebat kiriye û em bi hevdu re lijna menteqî de ji noto duê de mane heta koça dawî ez dibêjim noto nehê Ebû Qehreman vir de xebat kiriye. Gundek, bajar, mal, çi cih di mentîqê de nemane Ebû Qehreman heta menatiqê ji derveyî mentîqa Dêrikê Ebû Qehreman tê de xebat kiriye û şopandiye. Bi navê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye her wiha malbata her sê xwedê jê razî me. Destpêkê dayika we ji ber dayika we bi rastî dayika Kurda bû. Her wiha mamoste Ekrem Bavê Qehreman û mamoste Cemal Bavê Mizgîn em bi xêrhatina we dikin ku hûn îro li gora her sêya hazir bûne û hewe li bîr anîne bi helkefta borîna 23 sala li ser koça dawî ya rehmetê Ebû Qehreman her wiha ya rehmetê Ebû Mizgîn ku her du du roja li pey hev koça dawî kirin. Berî em dest karê xwe û vî bîranînê li bîr bînin, em ê bîstikî rawestin li ser canê pakê hemû şehîdan, serwerê bavê şehîdan Barzaniyê Nemir û Idrîsê Herdemsax, li ser canê tevayî şehîdên Kurd û Kurdistanê û li ser canê taybet va her sê pakrewana fermo kin.